Ez dê textê paşayetiya wî bo heta hetayê berdewam kim. 2 Samûêl 7, 12, 13. Dûr ji cûnî kaşî û hindekên dî. Ez ne piştevanekê mezin ê hunermendên folklorî me. Xelet di min negihe. Min çi tişt bi dijî ewî corî nîne. Belê, piraniya stranên folkloriyên nû wekû heman stranên pop yên serdemane pirî ronahî û bêyî gelek hizirkirin. Belê ez mezin dibûm û min guh li hindek stranên folklorî bûye û rêzek ji êk stranên Garis Brooksî maye di serê min de. Hindek caran ez supasiya Xwedê dikim bo nivêjên bersivnedayî. Piştî ew ê rêzê, Xwedê niyasiya ew ê stranê gelek bilez cûr de dihêt. Û rastî ew e ku Brooks behsê nivêşên bersivnedayî naket, belku behsê wan nivêjan diket yên ku Xwedê bi wê rêka wî viyayî bersivnedayî. Belê ez dizanim ku mebesta wî çi ye, her çi nebît ez dizanim ka mebesta wî çi ye. Eger Xwedê her tiştê em daxwaz dikîn bi dete me, em da dixemgîn bîn. Bi rêka dilovaniya wî, ew gelek caran jiyana me bi rêka wî divêt rohn diket. Bi heman rêk, Xwedê rê bi çi kes nadet, hetta Dawid Paşay jî, ku fermana paşkerakirina plana wî ya qurtalkirinê bidet. Wek ku em dê di rawestandina xwe ya bihêt de bînîn. Xwedê yê rijd e, di bi cih înana mebestên xwe de bi rêka wî bivêt. Her wisa, ne xwesteka mirovê gunehkar, ne jî daxwazeka nerêberane harîkariya Xwedê dişêt ew ê çendê biguhorît. Di çend rawestandinên borî de me dît, xwesteka gunehkar hate rawestandin, demê Xwedê rêgirî li avakerên Burcê Babil kirî, ew ên ku pêkol dikir navekî bi xwe dirust bikin. Li şînê, wî soz da navekê mezin bo Îbrahîmî dirust biket. Di rawestandina me ya bihêt de li ser geşta me ya Pirtûka Pîroz, em dibînîn ku Xwedê arezûya bawermendiya Dawidî biguhorît da ku xaniyekî bo Xwedê dirust biket, bo sozeka heybetîker da ku xaniyekî û navekî bo Dawidî dirust biket. Gelek dem venekêşa bo pêxember Samûêlî bizanît ku paşayê êkê yê Îsraîlê Şawil ne paşayê sospêdayê xêzana Îbrahîmî ye, yên ku ev çendeka dirêj e ew çaverê. Belê, pêdivî naket ev çende wan kesan yên ku ageh ji evê qonaxê heymende hoş biket. Li dîmahîkê, Şawil ji hoza kurê Yeqûbî Binyamênî ye, ne ku ya Yehûdayî. Xwêzana berfireha Yeqûbî ewa ku ji 12 kuran pêk dihat, bûne 12 milet yên ku miletên Îsraîlê pêk diîna. Pêdiviya dûndeha soz pêdaya jinê ne bi tunê dûndeha Îbrahîmî bît, belku dûndeha Yehûdayî jî bît. Her weku xanedaniya Şawil Paşa dumkurt berevjûr dat çû. Xwedê Samûêl hinarte mala Cêsî ji xêzana Yehûdayî. Li wêrê ew kurê Cêsî yê biçûktirîn dît. Bi nihênî ve destnîşan kir ku bibîte paşayê bihêt û paşî hêla ku Dawid dê genc çaverê bît. Her weku heyv derbas dibûn, Dawid weku wî paşayî dihate nîşandan yên ku gelek li Îsraîlê çaverê bûn. Ewî bi nav û dengiyeka mezin Gulyasê mezin têk şikand. Li gel wî gelekên dî jî ji dijminên Xwedê hatine ji nav birin, her weku ewî bû gelê Xwedê ceng dikir, ku serkeftin li dîv serkeftinê bi dest vedîna. Şawil dişiya bibînît, ka ba berev kî vediçît. Her wisa li dûmahîkê daxwaza kuştina Dawidî kir. Pelê Xwedê Dawid parast û berdewam serkeftin kire behra wî, li demê Şawil û hemî kurên xwe ji bilî êkê bi tenê li gorepana cengî mirîn, li dûmahîkê Dawid bû paşa. Di mawê nêzîkî 7 salên destpêkê yên serdemê Dawidî ewî hêza xwe binecih kir û Urşelîm dagîr kir û ew kire paytextê xwe. Her wisa ewî textê paşayetiya xwe di bajêrî de dana. Ewî diviya ew xîveta li rojanên derkeftinê bo peristinê dihate bikarînan, bo peristgeheka dûmdirêj bihête guhorîn, bo rûmeta Xwedê û cihekî herheyî bo peristinê bi xelkî bidet. Sindoqa peymanê di destê wî de bû. Ew cihê ku Xwedê soz lê dayî ku gelê xwe lê bibînît. Derkeftin 25-22. Her wisa. Ew yê amade bû bînîte di nava perestgeheka nû de. Her wek ku em di Zebûrê de dibînîn, Dawid ji nêzîk ve li gel Xwedê hatinûçûn dikir. Û di ramana wê çendê digihişt ku xweşiyê bi bereketa amadebûna Xwedê bibey. Ji evê çendê hemiyê em dişên bêjîn ku heza Dawidî hezeka hêja bû. Li dî mahîkê, erê ew çi bereketa mezin a peymanê bû ya ku Ademê û Hewayê li baxçeyê ji dest day, belê Xwedê soz bi vegerandina wê day. Ew bû ku Xwedê bi xwe li gel gelê xwe bijît, ku amadebûna wî dê heta hetayê li gel wan bît. Her wisa, erê ew çi rêk xweşker e, ji evê baştir ku bi rêka avakirina xaniyekê heta hetayî bo Xwedê ku tê de akincî bibît, da ku gelê wî bi dirustî bişin peristina wî bikin û qurbaniyan bo wî bidin. Dawidî daxwaza razemendiya pêxember Natanî jî kiribû. Natanî jî piştgîriya wî kir û gotê, Xudan li gel te ye. Du Samûêl heft, sê. Belê Xwedê planeka ciyawaz hebû. Li wî demê ku Dawidî hizira avakirina xaniyekî dikir ku gelê Îsraîlê bişên peristinê lê bikin, Xwedê hizira xaniyekî dikir ku hemî milet peristinê lê bikin. Li wî demê ku Dawizî hizira cihekî bo rûniştina amadebûna Xwedê li Urşelîmê dikir, Xwedê hizira xaniyekî gelek mezintir dikir, yê ku lê akincî bibît. Her wisa dîn diha Dawidî heta hetayê desthelatê lê bikin. Anku Xwedê sozeka wisa mezin da Dawidî ku çi caran di hizira wî de nebû. Xwedê gote Natanî. Goya bêdivî ye ew biçît û rastiya babetî bo paşay bêjît. Dawid ew nîne yê ku perestgehê ava biket. Dima wê çwar çerxên Xwedê destûr dayî, wî daxwaz nekiriye ku xelk xaniyekî bo wî ava biket. Her wisa Dawid jî ew nîne yê ku evê çendê biket. Ew projeye dê bo kurê wî hête ragirtin. Belê li wî demê ku Dawid xaniyekî bo Xwedê ava neket, Xwedê dê xaniyekî bo Dawidî ava ket. Du Samûêl heft, 11. Û li dû mahîkê, em gehiştîne rawestandina xwe ya bihê di geşta me ya nava pertûka pîroz, li wî cihê Xwedê şirove diket, ka ew xaniyê ewî bo Dawidî ava kirî yê çawa ye. Ew xaniyekî ji darê ka jê nabît, wek ku Dawidî diviya ava biket. Li şînê, ev xaniye dê xanedaneka şahane bît, ya ku dê bo heta hetayê mînît. Demê roja te ava bît û tu diçiye dev bab û kalên xwe, ez dê dîn dihate piştî te rakim, yên ku dê ji te bi xwe bin û ez dê paşayetiya wî ava kim û ew dê bo navê min xaniyekî ava ket û ez dê textê paşayetiya wî bo heta hetayê ava kim. Du Samûêl heft, 12, 13. Piştî Dawid mirî, Xwedê gotê ku dîndeha te ya şahane dê ya berdewam bît. Xwedê dê paşayetiya kurê Dawidî heta hetayê ava ket. Belê ya ku soz pê dihête dan ji wê çendê mezintir bû. Xwedê ne bi tenê dê paşayetiya kurê Dawidî ava ket, belku ev kure dê arezûya Dawidî jî bi cih înît, bi rêka avakirina malekê bo Xwedê, her wekû ew evê perestgehê ava diket. Paşa anku kurê Dawidî dê bîte ewê ku bereketa amadebûna Xwedê bo gelê wî bi rêkeka ku heta heta bimînît, înît. Wekû em berê xwe deyne paş û hindek parçên wê çîroka me dîtî bi deyne ber êk, nabît em evî babetî ji bîr bikeyn. Her wekû me berî nûke dîtî, Amadebûna Xwedê her ji destpêkê parçeyeka mezin bû ji bereketa sozpêdaya Îbrahîmî. Erê ma tu evê pêkvegirêdanê dibînî? Dûndeha şahane dê ewê bereketa sozpêdayî bo Îbrahîmî înît. Dûndeha Dawidî dê amadebûna Xwedê bo miletan înît. Pêdivî naket min dehoş bîn. Demê Silêmanê kurê Dawidî li dîmahîkê ji avakirina perestgehê bi dûmahîk hatî, ewî ew cihe wisa bi nav kir, Dê hemî miletên erdî zanin ku Xudan Xuda ye û kes ji bilî wî nîne. Êk Paşa, heşt, 60. Perestgeh ew cih bû yê ku bereketa amadebûna Xwedê dê bo hemî miletên li ser erdê çît û ew cih e yê ku dîndeha şahane ya Dahûdayî dê erkê xwe lê bi cih înît ku bacê ji miletan wergirît. Erê ma Silêman dîndeha jinê û dîndeha Îbrahîmî û dîndeha şahaneya Yehûday bû? Dibî tu wisa hazir bikî ji ber xwendina dumahîk parçe ji sozê, Ez dê textê paşayetiya wî bo heta hetayê ava kim. Dibît ku Dawid yan jî xwendevanên nişyarên destûrê Mûsayî hizir kirbît ku dibît Silêman ew bît yê ku nefreta gunehê û mirinê berovajî biket û bi rastî heta heta desthilatê biket. Bi rastî Xwedê gote Dawidî, Ez dê bime babê wî û ew dê bîte kurê min. Du Samûêl heft, 14. Ev e zimanekî taybet e, Xwedê paşa bi tenê bo hindek kesên kêm bi kar diînît. Eger em berdewam bîn di xwendina evê ayetê de, her çawa bît, em dê bînîn ku ev peymana ku Xwedê li gel Dawidî girê day, hindek mercên taybet hebûn. Erê gote Dawidî ku eger ev kurê şahane neyê dilsoz bît, paşî Xwedê dê wî bi darê mirovan perwerde ket, Du Samûêl heft, 14. Bi lêborîn ve, ew çende bi dirustahî bi serê Silêmanî dihêt, her wekû ew saman û hêza wî geşê dikin, dilê wî ji Xwedê veqetiya. Ev ca perwerdekirina sozpêday hat. Ne Dawid, ne jî Silêman dîndeha sozpêdaya Yehûday bûn. Bi rastî, ji ber neguhdariya Silêmanî, kurê wî Rehobeamî bi tenê desthilat li hûzên Yehûday û Binyamênî kir. Ew hûzên dî jî dûr keftin û paşayetiya li bakurî dana. Rewis jî aroztir lê hat. Heman arîşe paşayek li dîfiyê dî ji encamdana ya ku li ser wî pêdivî bi şêwazekê temam û dûmahîk rawestand. Ji ber putperêsî û bêeqlî û xwe mezinkirinê xwe êk ji paşayên Yehûdayê yan jî Îsraîlê li bakurî neşiyan bend û mercên peymana Xwedê li gel Dawidî biparêzin. Ew hemî ne dilsoz bûn. Her wisa wekû Xwedê soz daye Dawidî, ew hemî rûbirûyî perwerdekirina mirovan bûn. Wekû sal derbas dibûn û paşa xirabtir lê hatîn. Ewan gelê Xwedê gelek û gelek dûr ji bereketa Xwedê birin. Gel bêdivî paşayekê dilsoz bûn, yê ku bişêt destûrê Xwedê bi temamî cêbecê biket. Ev ca, wisa diyar dibû ku heta kêşeya gunehê li dûmahîkê bi çareser dibît, sozên bo Dawidî hatîne dan bo ewê arîşeyê û sozên bo Ademî û Îbrahîmî û Yehûdayê hatîne dan nahêne bi cih înan. Hêşta gelê Xwedê pêdivî bi pêguhorekî heye yê ku kêşeya gunehê bi êkcarkî û bo heta hetayê çareser biket. Hizirên serekî di Xwedêniyasiya Pirtûka Pîroz de, Paşayetî, Dîndeha Dawidî, Peyman, Çîrok heta nuke, Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ewê paşayetiyê de bikin. Ademî û Hewayê ev gaziye red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît, ew ê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye, bi rêka xêzana Îbrahîmî û bi taybetî dîndeha şahaneya Yehûdayî bereketên peymanê da bo evê cîhanê hên, çunku xelk hemî yê tometbar bû û ji hejî mirinê bû. Qurbanên destûrê Mûsayî aşkera bûn, pitir bi aşkerayî pêdiviya wan bo pêguhorekî bû.